Îro danê sibê sêst penaberên Rojavayê Kurdistanê ji mirinê filitîn û bi zehmetî xwe gihandin girava Kosê ya Yewnanistanê. Zarok û jinên Kurd di nav deryayê de diqîrînin, derya bûye goristanek ji wan re, pişta xwe dane welatê xwe û berê xwe dane mirina sor. Leşkeriya bi zorê ya PYD'ê û rewşa xirab ya siyasî û aborî li Rojavayê Kurdistanê bû sedem ku ev penaber mirina sor di vê şeva tarî de hilbijêrin. Weke di van dîmenan de tê xuyakirin penaber rastî sedmeyeke mezin bûne. Metirse. Were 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 were. Metirse. Meto. Gel bak. Qediya metirse. Ev zarokên Rojavayê Kurdistanê nizanin çima hatine vir, tiştekî ji siyasetê fehm nakin. Heger hêzên li hawarçûnê yên Yûnanistanê bi wan ve nehesiyana wê di nav deryayê de xerq bibana. Şopêner dibêjin kî li hember karesata koçberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê berpirsyar e. Ev penaber bi şeş qeykên biçûk yên lastîk ku hejmara wan 300 penaber in ji Tirkiyê xwe gihandin girava Kose ya Yewnanistanê ku nêzîkî bajarokê Bordrum yê Tirkiyê ye. Roj li ser vê deryayê hilat. Her pêleke deryayê li vê qeyka biçûk ya penaberan dide, dilê wan zêdetir lê dide. Hema bi zorê û bi tirseke mezin qeyka xwe gihandin kenarên girava Kosa ya Yewnanistanê. Elî Mihemed hemwelatêkî Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Efrînê ye û emrê wî 42 sal in. Mamosteyê zimanê Îngilîzî ye. Bi vî awayî behsa çîroka rizgarbûna penaberan dike. The boat is very very small and we are many many people in the in the Belem pir piçûk bû. Hejmara me jî pir mezin bû. Gemiyeke mezin jî hat û em rizgar kirin. Crossing us but we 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 avoided the the ship. Ev zaroka di pêçekê de ku ji ber riya bi xeter hîn nerazaye, lê bayê hênik yê deryayê hinek aramî xistiye dilê wê. Penaber piştî ku bi selametî gihiştin qeraxa vê giravê, bi hinekî bi kişandina cixarê vedan. Ev çend roj in bi sedan kes ji penaberên Rojavayê Kurdistanê berê xwe didin vê giravê. Roj bi roj Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan vala dibe. Çavdêrên Kurd jî dibêjin heger rewş wiha berdewam be û PYD siyaseta xwe ya tundiyê neguhere, wê xelkê mayî jî derkevin û neçar bimînin van riyên xeter hilbijêrin. Bradost Azîz jî, Rûdaw.